Selam Yesû ji we re. Hûn çûn in? Hûn bi kêf in? Kî şoyê hûr û em hatine gotinê Xwedê bi hev re bibîsin, şo bibin, tespî bikin, termî bikin. Kî şoyê xwe li destê xwe re bikin. Emîn, emîn. Bi rastî ne bes hûn şo nin, Xwedê me jî şo ye. Xwedê me jî bi vê tiştî pir şo ye. Doxê em tên şikrî ginde dikin. Doxên em tên em nemetê ginde ji heytê xwe re bîr nakin. Ew her dem bi me re ye. Pir cara em bîr dikin, em tê dikevin tengasiyê, em dibin ya Xwedan tu bikî. Pir cara di kêfê de jî em ginde bîr dikin em dibên tu bikî ya Xwedan ya kuk ne di bolê me de ye. Bes ew her dem bi me re ye. Her dem bi me dihesê. Di kêfê de, şobînê de, heta di xewê de. Gotinên Xwedê divî çi? Divê la yen'as hafizek. Xew nake, çavê xwe tim li ser te ye, 24 saet. Rûyê totî li ser vê dinê, heta tu xweş li ser vê dinê axir nefes tim bi te re ye û ne bes li vê dinê heta Cîhanê ebedî jî bi te re ye. Çiqas ev tişta divê em em vî tiştî bi vî heqîqetê bêhişin, ne bes em bibin rast e, dûrî ye, lê bes ev tişta heqîqetê cîhanî me de em rû bi rû Xwedê şek dikin ser vî tiştî. Ez Xwedê spas dikim çimkî her car têlê em bi hev re kom bibin, em bi hev re gotinên Xwedê bibîsin, bi hev re lovî ginde bilind bikin. Ka mezmûr em dew heyşt bi hev re bixwînin. Bi rastî Xwedê dîna ser dilê min ez civînê xwe, xizmetê xwe bi vî gotinê dest pê bikim. Mezmûr 98 Divê Uhibbuke ya Reb ya quwwetî Ez ji te hez dikim ey Xudan ey hêza min. Ji xwe pirs ke tu çiqas ji Xwedê hez dikî. Tu çiqas ji Xwedê hez dikî bi dil. Ne gotin, bi dil. Tu vê divê Uhibbuke ya Reb ya quwwetî Ez ji te hez dikim ey Xwedayê min. Reb saxratî we hisnî we munqizî, îlahî saxratî bihî ehtemî. Tursî we qurna xelasî we melceyî. Bi rastî ev gotina pir bi sekina doxê dibî tursî we qurna xelasî. Qurn doxê em gotinê Xwedê bixwînin bi hev re, qurn îşaret dike ser quwetê Xwedê, ser hêzê Xwedê. Û bi nefs el-weqt Quran çi ye jî, şe'bê Xwedê berê, şe'bê Îsraîl, Xwedê pê tesbîh dikir, hûtefer bon dikirin, yanî ehlê musîqiyê bê jî. Doxê em dixwînin ev î'lana Xwedê rana tîne ser dilê min ez ji we re jî muşareke kim, Qur xelasî we melce. Yanî ke'enno hêza Xwedê, quwetê Xwedê xelasekê min e, ternîmê min e. Kî dibê amîn? Bi xwe ez hez dikim her kesekî carî sira tê vê kilîsê ez dixwazim destê xwe rake bes em gindin nas kin û em gindin terhîb kin. Kî carî sira tê xizmetê? Ehla û sehlen, çavkî ji hindiya re. Û bi rastî jî demê me xizmet dest pê kirî, kesek tim bi me re bî heta niha. Bes ev di mobîlê xwe de fikirî rokên me wana diginde terhîb nekirî, me ginde îlan nekirî di nav xwe de, me ginde aşkere nekirî di nav kenîseyê de. Tu zanî ew kes kî ye? Rihê Pêrûz e. Ku çav dikî ji Rihê Pêrûz de ê di nav me de. Bi rastî çingê Xwedê di nav me de ye. Xwedê dibî çi? Dibê teqeddesû li'ennî ef'al bîkum azaîm. Bila Rihê Pêrûz di vê kenîseyê de pêrûz bê. Her dem mureheb bê. Her dem em dê te îlan bikin. Em zanin dilniyan di dilê xwe de em dibên Ruhê Pîroz di nav di me de ye, di me de dişixule û wek û bi xwe jî di nav me de ye bes çiqas xweş em îlan kin em ginde bilind bikin nav xwe de. Doxî kesekî tê kenîse wek malbatekî em ginde îstiqbal dikin û bi rastî têra kurdê malbatek e. Em şa dibin, em ginde terhîb dikin. Rihê pêroz hew esas e, hew esasê vê kînîseyê ye, hew hiştê vê kînîsa rabe ser xwe. Ferqa dîsa em çakekî ji dil de ji rihê pêroz re bixwazin. Ka em rabin ser xwe, em bi hev re li vê bikin. Hona çavê xwe dabirîn di vî wextê de. Ez nizanim çi fikrî te daye, çi dilî te daye, çi te êşandî, çi çi bi te re bûye. Lê were di vî wextê de bi Xwedê re bê ya Rab ez ji te hez dikim. Çimkî tu hêza min î. Ez ji te hez dikim ya Xudan, çimkî wek te tune ya Xudan tu tim gelek min î. Ji te hez dikim ya Rab çimkî te bi destê min girtî û tu tim bi min re ye. Heta yek car ez dikevim bes tu tim hozir e tu destê xwe dirêj dikî manî tu min rakî. Şikir ji ya Xuda çimkî ya Rab tu qurn xelas me. Tu hêza me ye. Tu hezkirina me ye. Tu ciyana me ye. Em wek kîlîsa îro hatine em bibin ya Rab tu pêroz i nav me de. Ya Rabbî bila gotinê te ya Rab keramet û rûmet em pê din gotinê te ya Rab di nav xwe de. Bila em gotinê te bielmin, bibîsin. Ya Rabbî roj roj ya Rab em tên vê kinîsê em hûna bixeyrin û ecer bibin û teze bibin ji dil de. Ya Xwedaya te şikir dikim ser rihê te yê pîroz ê di nav me de. Ê bilind di nav me de. Em kindi spas dikin, em te spas dikin ey Rihê Pîroz çimkî di nav me de ye. Çimkî ya Reb te ya Rihê Pîroz tu her dilekî birîndar tu dikewînê. Tu şînê derd û kula tu dikê aşîtî, tu dikê şobîn, tu dikê ternîm, dikê ternîm. Şikir ya Xudan te spas dikim. Pîroz li wê Yesû nemê dike. Şavî Xwedê kî dibî. Amîn. Bi rastî îlanek heye em dixwazin bîra kerem kin rûn. Îlanek heye dixwazê qisîs Riyad muşarekekê bi me re. Bîro qisîs. Silav û aştî Xwedê me Yesû el-Mesîh li ser we gişko be. Belkî em Xwedê xwe şikir dikin û li rû fersend vekirî û rêk ji me re vekirî em derkêkî wek molbetekê wek aîlokê me bi diro kom bibin. Em jî ê ku li hundir kenîsê de ya jî ê ku me li ser sosyal medya sêr dike em vê Xwedê we giyo pîroz bike û Xwedê aştîkê bi we de. Enanek pir muhim heye. Rastî em her car jî em we dibînin. Em tê bi derkêk em belkî 6-7 saetê jî em dimînin û deqê tolekê em kê bi rê kevin em kerin molê xwe destê me ji xwe birokê me naqetin. Çunkî kitab dibê çiqa xweş e wextê ku xak û birok gîv evdir wekî aîlakê kom bibin û rûnin. Ji ber wê jî elanek me heye eno di meyê 80 de û me goyê 6-7 saet têrê me nake fe di meyê 80 de cem e mutemer heye konferanskî kurmancî heye ji 21, 22, 23 meyê 80. Em kê çê bikin bi nemetê Xwedê û em kê vavdira wextekî xweş derbas bikin. Tê de em kê ser malbetê deykin, tê de em kê hinek ser malbetê bielmin, em kê hinek wext manê ciwanê pêşeroj şebîbê em kê bidinê, hûn jî em kê sala ruhiyê çê bikin. Fe me got em ji niha li pêş de bes xeberkê din milet û vê dirûna elanê me yê dakeve ser Sosyal medya û ser Facebookê û ser YouTube ser dero xwe mehlê milet giştkî pêvîsê û em hêvî in ki her kesek ku nibê were çend me tê de hazir bibê em ê wextekî pîroz bi hevdor derbas bikin. Saeta we xweş, Xwedê guhê pîroz bike. Bîro birakê me Reşîd. Terrêm dibêje dikevim cihê herî pîroz. Em jî niha cihê cihê herî pîroz de ne û pir xweş e ku em bi hev re em bikin pê bisekin û em destê xwe lê bikin û em bêjin. Xwe çunke em dixwazin ku rûnê pêş em gişt hez bidin û niha. Nava em seran em hûn pişt em piştê hez dikin em piştê bi hev re pesnê Xwedê bidin ne bes vir dengê me derkeve pir xweş e ku dengê me gişto em pesnê Xwedê xwe mezin bikin. Emîn. Dikarim cî herî pîroz bê avîniya Xuda Îsa Dem gelê perêzin rêza navê te digirin Têkevin jî herî pîroz lê nebûna Îsa Dem gelê perêzin rêza navê te digirin Te diperêzin Te diperêzin Te diperêzin Ey Xuda te diperêzin Navê te pîroz e pîroz e ey Xudawan Navê te pîroz e pîroz e ey Xudawan Dikevin cî herî pîroz bê navgîniya Xuda Îsa Bide bide diperêzin rêza navê te digirin Dikevin cî herî pîroz bê navgîniya Xuda Îsa Bide bide diperêzin rêza navê te digirin Te diperêzin te diperêzin te diperêzin ey Xuda te diperêzin Navê te pîroz e pîroz e ey Xudawan Navê te pîroz e pîroz e ey Xudawan Dikevin jî herî pîroz bê navgîniya Xuda Îsa Bide bide diperêzin rêza navê te digirin Dikevin jî herî pîroz bê navgîniya Xuda Îsa Bide bide diperêzin rêza navê te digirin Te diperêzin te diperêzin te diperêzin ey Xuda te diperêzin Navê te pîroz e pîroz e ey Xudawan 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 Amîn. Terê niha jî ez bawer bû piştî zanim û piştî hez dikim jî. Bijî werin em cem hez bikin û ez ê hez kirî ez ez hêvî min em hewş muşereke bikin piştî hewla dengê xwe bilind bikin ku destê xwe bikin. Emîn. Bila terîmê niha jî hew jî giştik hemû zanin û vê terîmê jî xas nas ji bo şevê bê ye. Ez nizanim dê şevê bike xwazan heyro me re xwazan muştereke bikin. Emîn? Tu pîroz î. Roj baş, Xwedê we hemiya pîroz bike. Hûn dengê min dîbîsin? Ê dengê min dîbîse dengê xwe destê xwe rake. Xwedê we hemiya pîroz bike. Dengê min çêbû nake? Ah, tamam. Bi rastî berî wer me derkem jor silavê biwadim. Min dî xortê me hêca û rê pêşerojê vê dêrê berî min sikinîne. Ez ser dilê min e, ez bibînim pêşerojê, ez şûnve rûnim û hevna jî gotina Xwedê bi me re me jî pîroz bikin û hew jî pîroz bibin. Min naka bi min re destî xwe li ser wan hildin û rakin û nimêkin. Bi min re bi dilekî bi wekî baxça gul pê çavê we ye, hîro baxçak e, hîro li pê çavê we ye, pêşa bibin. Erê. Pêşa bibin çimkî hevno pêşerojê vê dêrê ne. Bi vî rengî ez hez dikim em bi hev re destî xwe rakin û em bêjin pîroza Yesû el-Mesîh li ser va zariyan. Bi min re û heger hûn hez dikin çovê xwe damrînin hûn şêr e, hûn piling in, hûn her tiştî Yesû'î baş in. Bi navê Yesû el-Mesîh îro ez nimê dikim. Destê xwe hildim ser we, ez dibêjim we pîroz e, gotina Xwedê di ciyana we de, Xwedê we biparêze li mektebê we, çûndinê we, li hatinê we, li derva rê her tiştî û dema li pasê lê dinin û vedigerina mala xwe jî ez bawer im Yesû el-Mesîh li ser we ye, dilê xwe li ser we ye, we hez dike, lê werga jî ji we dixwaze win hêdî bin, hîro di gotinê de jî win Gotinê jî ji xwe re bistînin têkine dilê xwe, çimkî Yesû el-Mesîh pir ji we hez dike, wekû dê bavê we ji we gişt ji we hez dikin. Bi navê Yesû el-Mesîh ez ji we re nimê dikim, ez dibêjim pêşerojê her yekî we çi li dil dil de heye, win bistînin bi daxwaza bavê we ya ezmano. Çimkî hewa got, win bixwazin winê bistînin, lê niha di dilê xwe de îlan kin û wergijî bixwazin. Bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz ez nimê dikim ji we re. Hûn bimînin bi xweşî Yesû el-Mesîh. Emîn. Terbosa jêr bin. Xwedê we hemûya pîroz bike. Ja, Moment. So ist gut. Xuşka Mehbûba ê mezin bila bimînin, ê çûçik tenê bila herin. Deng ser dilê min e hewna jî gotina Yesû bibîsin. Ev xizmeta ne ji bo zoriya tenê, ne ji bo mezina tenê, ne ji bona her her yanî ji bona her dilekî ye. Wan gî amade bûn. Qusirê biborînin mesele meselê şebaba quçka çî ew yanî sebrê dixwaze. Hûn hîro bi me re amade ne gotina Xwedê bibîsin. Hîro bi rastî ser dilê min bû. Ez gotinek hêcayî gor kitêbê, gor hezkirina Yesû el-Mesîh, gor bavê me yê ezmana ê ji me xwest em ji hev re bêjin. Û Xwedê dixwaze her tiştî gor vê kitêbê ji me re eşkere be. Û heva jî karî mirovê ê li vir Diskine û gotina Xwedê dibêje. Lenî heva gunekariyê li me heger em doxir ji we re nebêjin çi ji we tê xwestin gor vê kitêbê hev ji ma re manê çi hatiye nivîsandin. Û her tiştekî ji kitêbê jî bi rihê pîroz hatiye nivîsandin. Ne bi rihekî mirova, ne bi fikrê mirova lê bi rihê pîroz hatiye Çêkirin, çimkî Efirandarê vê cîhanê Yesû el-Mesîh e û ji bona me jî çû ser xaçê qelenê gunê me da. Îro destpêkê ez dixwazim ji marê xwe dest pê bikim. Ji ji beşa çoran Efesos 4 û ji mar jî 26 Ah, pêşî min jî heye. Xwişk birayê min ê hêca. Piran ji we erebî xweşik dixwine. Lê ez bi erebî jî bixwînim lê bi kurdî jî li ser dilê min hêca ye. Çimkî zimanê me yê kurdî ye dê bavê ye yanî. Lê bi rastî bi erebî ez dibînim ji we re hesantir e yanî hûn pê re rehet nabin. Lê ez niko bêjim. Seka niko min di di yanî di tûn çêkirine birayê min ê xizmetkar Îvan xizmetkarê Erlanê seka niko me di tûn çêkirine. Hene bi rengê sor hene bi rengê hişîn. Ha hişna jî bişî yanî xweş e yanî ne min jê dixwest yanî yanî wekî erebî bibêjin exdar kesk be çênekir. Vî re çênebû nizam lê dibêje çi gor kitêbê. Seke çi dibêje? Exdabu wele tixtu. Hêrs keve lê şaştiyê mere. Hev tişta pir tiştekî hêca ye. Her mirovekî bawermend, her mirovekî hêca, her mirovekî ji Xwedê ve nîzîk, Xwedê dibêje vê re. Ti ketê ziqintiyekê lê bi rastî ti qeheriyê lê mekeve şaştiyê. Kî ji we eşkere bêje ma ona ku em gêna ku bi hev re bidin bistînin. Ez jî yek ji we me. Ez jî ji vê yanî min vê miletî me. Kî ji we doxê diqhere û bi hêz dikeve nokeve şaştiyê. Hêdî rûdine û tiştî noke û tiştî zik hev noxe. Xirgî yane maşallah aslan gî baqlen min gî doğuş tekî şoş nakin. Min gî maşallah yani Yesu al Mesih hatî Xwedê we pîroz bike. Ez ji we re bêjim. Ez yek ji we vê milletî. Doxê diqeherîm çi dest min de hebû min dişkand. Ji bona qiçka cagê qîza min ji mektebê hat Tiştek kiriye. Min telefon dest girt şikand. Lê min telefon ser kir heqa 500 euro e. Çû. Cagê ez dêgê qiçka xwe herîm. Misa min çi avête qiçka çû televizyon. Televizyon şikî. Heq xwe. Hûn zanin. Lê piştî baweriyê û piştî min Xwedê nas kir, dibê hêrs dikevî lê mekeve şoştiyê. Diqeheriyê lê mekeve şoştiyê. Kî ji we doxê diqehere devî gindin nas kine. Xeber dibêje. Şora dike. Gotina dike. Ne win be, ne ev meselo be, ne ev îşo be, hev çi ye, hevo molê min xera kir, hevo derê min kir, hevo hone got, hev çi ye? Î ji ve hone hone nok here yanî. Xwedê va pîroz bike. Ez ji we re tiştekî bêjim. Xwedê da ser dilê min vo tiştî min carê di dêrê de çê dibin hevçitino gerek em ji hev re eşkere bikin. Çimkî Yesuwa Mesîh dibêje Bavê me yê ezmana bi me re dibêje dibê we dema ji min bawer kir win ki werne gewirandin. Win ji fikrê xwe yî berê derkevin û ji fikrê xwe yî berê vekişîn. Win hîro bûn Mirov ne. Û gor min yani em ki gor Yesuع bin. Yani hîro ve birayî me Sumbayış wekî balmendê Sumbayış mînakekî mîna qeşa ya mîna kesekî xizmetkar we dî gereke win tê de bibînin însanekî pîroz gor kitêbê gor Yesuع Mesîh. Çimkî hêdemo kitêbê zane. Çimkî hîro kete bin destê Yesuع el-Mesîh û Yesuع qebûl kir. Yesuع kete ciyana wî. Ji vir hode nikane doxê yek vêre şorekê bike diho lê vegerîne. Kî ji ve diho lê vedigerîne? Dernext pê bifikire. Pê nefikire yanî. Naka em gula xwe çişkê em gula xwe dinin. Heva pîroz e. Heva hên hên Xwedê hên û hên ê we pîroz bike ê were gewrandin. Çimkî bi şoregê bi rastî ji we re bêjim bi şorekê tê panzit mere 15 mere tê ji xwe bixerîne. Lê çiqo şor gereke tî yekî li xwe li hev vînê. Eşkere ji we re dibêjim. Çiqo şor ji we re gerekin û tikê bi edeb û bi hezkirin û bi dilnizmî herê ber û vê re bêjî qusûrê min biborîne min şaştiyê bi heqî te kir. Çiqo gerek ev tişta. Lê te bi şorekê gî xera kir. Bi vî rengî Yesû el-Mesîh dibêje li xwe sebir kin. Mekevne şaştiyê. Tu qeheriyê her tiştî xera meke. Heta diho bihesbîne. Heta diho gul xwe ke. Hevalê me hene di xizmetê de çû WhatsApp do dikeve deqê didiyê gulê no ê dengê xwe dide ser tirn dengê xwe dişîne. Çi çêbû? Te dinê zikav xist. Gil zikav ket. Heva çê nabe. Heva ne gor kitêbê ye. Gor kitêbê ez ê rûnim ji wê gotinê re ez ji me giyo re dibêjim berî giyo ez. Ji xwe re nemêkim. Bi dengî bîstî. Ez bibîsim di heneqlikî gulek me. Ez ê bêjim Xwedêyê min, bavê min, hev tişto ji te ye lê ne ji te ye. Hev tişto gur daxwaza te ye lê ne gur daxwaza te ye. Dema ez ki gotinekî ne yanî êşek bêjim gur daxwaza te ye lê na. Xwedê carekê bi yekî re gore şorek, gotinek ya peyvek nexweş kesî re negot. Tim tiştî baş digot. Ez pir dixwazim ser vê tiştî bir biskinim. Zonê şor çi ne? Gotinekî xerab derkeve ji devî mirovekî. Mîna fîşek e. Mîna fîşek e. Her fîşek li cem te be, te xwe parastiye. Lê her fîşek ji devî te derkeve, tu nikanî xwe biparêzî. Li te qulibî. Fîşek li cem te bû, tu parastiyê, tu vehesiyê her tiştî de daxwaz e. Lê ji devî me re derket, tu nikanî vegerînê. Gotin wekî bê ye, çû venagere. Em ki pir hoje gotinê xwe kin. Çimkî Yesû el-Mesîh dibêje, Bila win şehreza bin. Zana bin ji her tiştî re. Ez dixwazim em herine ejmarê ê pê re ez vê ayetê temam nakim. Temamî xwe heye. Ejmarê pê re Mette beşa 25 ejmar 23. Sakin Xwedê çi çi dibêje di mete de. Di mete de dibêje Yesû Mesîh cê pirs dikin. Vir hewl dide. Dibê qale lehu السيد نعم أيها العبد الصالح الأمين كنت أمينا على القليل فأقيمك على الكثير ادخل إلى فرح سيدك فرح سيدك زاني چیه؟ یعنی پاچای خوده یک جوی امانتی اد دسته ده یک جوی امانتی اد دسته ده تپی دین دیگه هوا گوتنه تنه هەگەر خودش te dixwaze bila çavê te bi emanet be. Destê te bi emanet bin. Gavê te bi emanet bin. Nêrînê te bi emanet bin. Dilê te bi emanet be. Lenî ne ê te ne. Heva ne ne tiyê. Tikê lê doxir bike. Tikî pak bike. Tikî gor daxwaza Xwedê bike. Wî îşmê Yesû el-Mesîh dibêje. Çimkî tu mirovekî qenc î, tu mirovekî baş î, gor daxwaza dilê min î, intê kinit tu mirovekî li ser daxwaza min emî bîye, lê ji bona wê ser tiştekî mezin ez ê hên bi te dim. Hên ji vê meztir bi te dim. Çimkî Yesû el-Mesîh naxwaze tu bi tenê bê. Ê malbat jî bi te de dikê emîn bê ser. Ê qiçik jî bi te de dikê emîn bê ser. Yani pîrekî te çê bibin, heger jinik bê mêrê te çê bibe, kulfetî te çê bibe, dikê emîn bê li ser. Yek ji we emaneto zimanî me re ye, devî me re ye. Hên fikrî me re ji zimanî me re bist. Yanî êşektir e. Bi rastî meselê emanetê. Kî hîro ji we ya ez yek ji wan. Tiştekî qenc kone bike û nake. Pir hene nakin. Pir hene konin yardimiyekê bikin nakin. Pir hene konin ber mirovekê rûnin desta bikirin vêre nemêkin nakin. Dibînin mirovekî êşekê de ye wergî dêlin. Lê Xwedê çi dike vî mirovî re? Hên wê emanetî ê li cem wî jî dibe. Lê ê mirovê li ser emanetê xwe sikinî û hajê kirî, hên jê re pîroz dike, hên zêde dike li ser wî. Wekî vê ayetê, Kunt emînen alel qelîl uqîmek alel kesîr. Wekî hîro birayê me Reşîd li vir ternîmo dibêje. Heger ne emîn be nikone were ser menberê. Wek xwişkê dime ê li metbexê. Heger ne emîn be bi hezkirinê xwe hîro li metbexê xizmet nake wê şîvê ji vo miletî re çênake. Wekî birayê me ê li derve diskinin. Heger ne emîn be vo miletî bi hezkirin hemêz nake û bi vê re nabêje hûn bi xêr silameti ketine nav malbetê dixwe. Wekî birayê me Îvan li vir sikinî got çi kî ji we ecer hatiye Xwedê te pîroz bike. Çavkokî jê lêxin wergo got. Hevo emanet e. Gerek em ji hev hez bikin. Û hezkirina Yesû el-Mesîh tiştekî pir hêca ye. Lê ji Yeqûb ji beşa yek û ji mor daw nehe. Em bi hev re vê meselê jî bibînin. Reşîd konê bixwîne vê avê. Bixwîne keke. إذا يا أخوتي الأحبة ليكن كل إنسان مسرعا في الاستماع مبطئا في التكلم مبطئا في الغضب. Emîn. Xwişk birayê min ê hêca çi dibêje di namaya Efesos de Rîsalê île Efesos hev rîsala ji Efesos re bû. Efesos kinîsê bonê ye yanî zum Beispiel bi Almanî dibêjin bi mînek dibêje birano ê ez ji we hez dikim her mirovekî we ecelekin ji hev bibîsin. Ecelekin ji hev bibîsin. Lê doxê wekî bersîvê bidin bi hesonî bi nermi ecele mekin. Û doxê jî te dît tiştekî ner doxwaza Xwedê ye hêrs mekevin. Nemêkin bila Xwedê daxwaza xwe çêke. Xwedê xew nekiriye. Xwedê xew nekiriye. Çimkî Xwedê ji me dixwaze, ji me mirova dixwaze em werin ber hev. Em gazincê xwe ji hev re bikin. Bi hev re rûnin bidin bistînin. Em fikrê hevdu fehm bikin. Em nêrînê dilê hev fehm bikin. Em bi hev re wextekî derbas bikin. Em bi hev re nonekî bixwin. Ez pir zanim kesin ji me hene li vir, ji vê bajarî ne, li vê bajarî ne, narin cem hev jî netên. Hên neçûne malê hev e. Hên hevdu nas nekirine. Hên derbasa malê kesî nebûne. Hevo çê nabe. Hevû ne daxwaza Xwedê ye. Em ki bi her ber hev rûnin bi sêvrê hev. Çimkî hevû malbatek e. Li hev malbata mezin e bin siyê baskê Xwedayê me yê erd û ezman Yesû el-Mesîh e. Bi vî rengî. Xizmeta min gî 5 ayet in. Ez karim heta sipa jî ser deyn kim. Lê ez bawer im hûn gî xweşik zanin. Kî ji we bi nerme deyn dike? Destê xwe rake. Ha nerme, ne ecele ye, naqhere, hêdî ye. Ekî caizekî pê destê xwe rakin. Kastine. Tiyê. Xwedê we pîroz ke. Te. Emîn, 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 emîn. Ez hez dikim em ji hevdu bielimin. Em ecele nekin, bersîvî nedin. Bi erebî dibên sedrad. Qeyna otobon e, hev diro ez diro herim. No. Hevo ne hewe, hevo gereke erûnim deyinkim. Almana Alman ez cem mişkilak cem min dil şixul çêbû û yek jî cem zovî me'lmî min e yani cî şêf e pir ez aciz kirim. Hevolekî min Alman hat cem min got Şems vî ezîmete fîncana qehwekî ke vê re rûne deyn ke. Vê re rûne deyn ke. Vê re bide bistîne bi hev re nûnekî xweş jî bixwin ne mişkile lê şerh ke jê re ino ortê te de mişkile yani tu ji wî hez dikî lê mişkile ortê te ne lê bes gereka manê şixul hev strêso çi dibe. Ez çûme cem qebûl nekir. Me ezîmet kir qebûl nekir. Min got em bi hev re tiştekî bidin bistînin got no. Ez jî dûr ketim. Lê bi rastî ew wir bi dilekî şikî vegerîme mal. Ez çûm nav malbata xwe. Min hev mesela elan kir. Min got hev mesela mir çêbû bû zêdî 3-4 mehe min dêşîne. Min dêşîne ev însana. Û ez çûme ber ez qebûl nekirim. Ew ji min jî nebîst. Lê hev însana ne bawermend e. Hev însana ne bawermend e. Ekî çi bikim? Min dî pîraka min got sîlahî me çi ye? Min got nimê ye. Got were em nimê kin. Me bi hev re nimê kir. Dema ku nêzîk min dî mêrek kondîgê xwe da şêf bi xwe jî çû. Rastî yanî maysta ye bi xwe xwe şixul vekişand. Gerek ez derketamo şixul derketimo gij min re kondîgan çêkin min dî hewa kondîgan da û çû. Çimkî min bersîv min deva xwe girt. Min nikanî cewabê xwe bida. Hewa Alman e, ez jî Almanî min jî wekî yekî Ermene Erebî deyn dike. Hûn zanin dixwe Ermene Erebî deyn dike, hûn zanin çi xweşik deyn dike, çi deynkirinê xwe xweş in. Bi vî rengî. Lê gor kitêbê heger birokek û birokek daxwaza Xwedê di xizmetekî de yo bawermend bin, Xwedê dibêje berî giyo tê herê cem. Qebûl nekir, paşê di bira xwe re bibe, qebûl nekir, paşê ji kinîsê kesekî bibe, qebûl nekir, teva xizmetkara qebûl nekir, cara ê toliyê tê here vê rê bêje, hîro tu ji min re biyê mîna mirovekî kê wesenî yanî ez nas nakim, tu ji îmanê dervê îmanê tu wek va eşara ye. Te jê dûr kevê. Lê bes 3-4 cara 3-4 cara ez kê herme cem. Neqlekî tena xwe, neqlek bi hevalekî, paşê bi kenîsê, paşê teve qeşe ez kê herme cem. Ez wergî bernadim. Lê gereke ez ne ecele deynkirinê bim. Şonê gotinekê hil dibe, şonê bi deynkirinek tenê hil dibe, nako ji piştî me mesela gî li hev xist bi şora gere jî ekê çi xwe dixur bikim. Doğru nabe. Dibên cî gotinegî ji kêro kûrdir dike. Ne werga ye. Kî ji we gotinek bîs û qehrî. Ji dêkê xwe, ji bavkî xwe, ji miletî xwe, ji pismamî xwe, ji xaltîkê xwe, xwesiyê xwe. Ez bawer im hûn gî qeherî ne. Hûn destê xwe re mekin, ewa giyo nas dikim. Ez bawer im ma dehe jî lê vegerandiye. Lê Xwedê we pîroz bike. Lê niha Birayê Îvan vegere ejmara Efesos dîsa. Em werne yani nîvî ayetê din dibe la teğib الشمس على غيظكما yani ro nere ova nere ova heger tihên hêrs ketiye tihên qeheriye pir carna bi rastî pir carna jin mêr şorekî bi hev re dikin se taştê tên sibe ye taştê ye hev ji vî qeherî hev ji vî qeherî herî çûn quncekî rûniştin qeçik dane dinê xero kirin hêvar bû ki herine hundirî xwe ji hev qeherîne yek li solonê xewke yek li hundir xewke lê bes Yesû el-Mesîh dibêje na Wekî tu di malbatê xwe de jî wergot tu di nav xwişk birayê xwe de jî wergot jî di nav xizmetê xwe de jî nameşe rû hera ava tew birayê xwe ve li hev notiye tu kulfetê xwe ve li hev notine tu xwişk birayê xwe ve li hev notine çê nabe li hev netên gerek em li hev bikin wekî berê jî vegerin. Û heva jî gor kitêbê ye, ne gor min e. Çimkî hev tişta jî pir mirova dêşîne. Û pir mirova jî iblîs vê rêkê yanî istixdam dike, pê pêk tîne. Istixdam dike vê rêkê. Dêşîne milet. Ji tiştekî çûçik mezin dibe. Birayê min hêca. Ji me te beşa şeş û ji mar dew çar û dew pênc. Reşîd keke dîsa dikanê bixwîne ji me re. فإنه إن غفرتم للناس زلاتهم يغفر لكم أيضا أبوكم السماوي وإن لم تغفروا للناس زلاتهم لا يغفر لكم أبوكم أيضا زلاتكم. Heva tehdîd e. Hûn çi qabûl dikin ji min qabûl kin. In lem texfiru zellati ba'dakum li ba'd ez war heva bi rengî xwe hewl dimo lê bes kutum dibêjin le nas ecma Xwedê ji ware lêborînê çinoke. Kî hên ji we kesek heye vêre li hev notiye. Xwedê te pîroz ke tê li vê li hevwarê em ê nemêkin. Yesû el-Mesîh dibêje bi hezkirin dilbendê me ye pêşî dilê me diskine bi me re dibêje lêborînê ji birayê xwe re ji xwişkê xwe re bide. Yanî wê şoşbûnê mede ber çavê xwe û mezin meke. Ya bi kirmancî me yê Efrînî pêlekê bimeş qepê mev kir meke dilê xwe. Lê temo demo te kir dilê xwe hewa di dilê me re de mezin dibe û hîn heye şax dibe. Bi dibe bi dest û ling û porê xwe jî dirêj dibe. Dibe însanek cîcanî me re de. Bi vî rengî hên û hên şonê tu çê bibê tu hên xwe tê xwe nexweş bike. Tu hên têkeve siqintiyan û tu hên û hên yekî bi şoregê bi şoregê tere kir tê di hewlê vegerînê. 99% însanî li zû mero vedigerîne. Avkirin cem gênde tune. Heva gor kitêbê ye. Hin avkirin di ciyanê bide tamam xelas nebiye. Ê derm nexet çû 20 çû qeherî got û hemû jî denê xera kir dûrê xwe hên avkirin çênebê cem di ciyana wî de. Hên ê çi da xwe rind xelas nekiriye. Heva ji me ve tê xwestin em li bendî hev rûnin û bi hev re bidin bistînin û fikrê hevdu fehm bikin û nêrînê hevdu fehm bikin. Em birînê hevdu kur kitêbê bi navê Yesû el-Mesîh derman kin. Xuda wergo ji me dixwaze. Dema te dî birakekî min, xwişkekî min, malbatek ya di du xizmetkar ya di du ne xizmetkar in. Tu bibînî ji hev qeherî ne, tu nekevî ortê, tu hil nekî, tu duxir nekî. Hevo ne ji Xwedê de. Xwedê dibêje win bira ne. Bira ji birê hez dike. Çimkî Yesû el-Mesîh dibêje El-mehebbe teğfur ve testur kulli şey. El-mehebbe la teftexir bi nefse. Bi vî rengî ez ji we re erebî hewl dim. Yanî pira ji we bi min re got ez kirmancî te fehm nakim û ji min erebî ji we re hewl dam. Jimareke min taliyê ma. Di wê jimarê de jî ez xwazim bêjim. Metta 5 Ayet 23 24 Reşîde min tir verê keke. فإن قدمت قربانك إلى المذبح وهناك تذكرت أن لأخيك شيئا عليك فاترك هناك قربانك قدام المذبح واذهب أولا اصلح مع أخيك وحينئذ تعال وقدم قربانك. أشرحكم؟ أشرحكم توبي ليه بتشز بتشز كنا براستي دبيجة فإن قدمت قربانا إلى المذبح وهناك تذكرت هوتا بيرتا هەگەر جامە ملەتی مەی زۆرەت هەبوون زۆرەت کی تیبێرا زۆرەت زۆرەت هەن ئەس بۆ نۆف نۆکم لانی ماشاءالله گوندی ما پرن ملەتی ما پرن زۆرەتی فلۆنی زۆرەتی فلۆنی زۆرەتی چۆتی فلۆنی زۆرەتی مۆل فلۆنی میلیشیا کرۆ کریە و دەرە زۆرەتی کە پێشی زۆرەتی جارجێکە بەر حەق بریە پێشی زۆرەتی کار بەرخی بشی زۆرەتی جارجێکە خودی قبول کە خودی قبول کە لێ دۆغێ داری ت هەڤڵێکی خۆت بین ت حەزر لعنەت لێ دەکەی تای قوربان بخۆرە برهێن دۆغێ دی داری تکرور کێف کەی ژەوی قوربانی خۆ جارجێکی پێشی خودێ بالۆکی خونێک برژینێ ئەساس ینی فکرێ وای فکری بارێ فکری ئیزدیۆ ئیسلامەتیە ئێ پر دینان هەنە و 15 مەرە دبک پجانە پرتر tu vêre nodê nosînê û tu jê qeherî û tu nexwazî qeş sabahî wan jî sekî. Li hên Yesû dibêje çi? Yek yek ji wa panzdayî bes yek tenê hebe, yek tenê hebe. Were bîrê te te vêr gotibe hey nezan yani bi erebî yê xebî. Tu nagavê poçeyê Xwedê. Wacib e hikm li ser te çê bibe. Eva gor kitêbê ye. Kî ji we ji hana pêr ji hana pirtir gotiye ji hana pirtir gotinê hani yana Afrinkî çap û rast avêtiye em yek ji we ez me giya war kiriye. Lê Xwedê Yesû em şiştin, em hezandin, em kirine êlekê lê nako şükür Xwedê re bi çavekî çûçek em her tiştî ser dikin lê bi çavekî mezin bi xwişk birayê xwe ser dikin. Berê. Bi fikrî min î berê, bi nêrînî min î berê, min her tiştekî madî, makîne, mal, hewş, tiştî hone xwe pê bibînim, zêr, zever xwe pê bibînim, bi mezin lê sêr dikir. Lê bi mirov nedidîn. Evo kî ye ne mola filonî ye, evo ne qiçke filonî ye, evo ne hone ye, evo ne hone ye. Min xwe tenî didît. Eva min xwe tenî dît. Lê noka hew malê milkê min, tiştî min ne qurşek e hember însanekî elber biskirin. Ne qurşek e. Çimkî Yesû el-Mesîh bi mer dibêje hewa faydel tenok e. Fayde tenok e. Êl fayde te ke tu destî birokekî xwe bigirî, xwişkekî xwe bigirî, vêre nimêkê û bi hev re têkevin poçeya Xwedê. Û bi hev re berzînê û pesnê Xwedê bidin. Û lavuca bi hev re bêjin. Yani teranîm. Û morxwe bi hev re bêjin. Pir carna em li vir xizmetê de Non û şerabê Yesûa el-Mesîh em belo dikin. Yanî qurbanî laşê Yesûa el-Mesîh em çê dikin. Yanî bi erebî kesir xibiz. Qeşeyê me vir diskine ya kî li vir ser menberê dibêje çi? Dibê berî tu werê tu vê çitî bixwê. Sê çor deqo dehe deqo dide te û bi te re dibêje. Rûne nimêke xwe fehs ke. Xwe fehs ke seke tu kê çû 40 cem te heye di vê mehê de. 40 cem te heye di vê heftê de. Te çi xera kir, te çi ra kir, te çi danî. Însanî tiştî rind ne tê bêle kirin. Lê bi rastî tiştî xerab mîna televîzyonekî mezin sebehê te de ye. Şaşbûnek. Tê nikonî xwe ber xwe ber veşêrê. Wê îşmê fikrê Mesîhiya ti serekê her di hefte her mehe tecdîd. Çi vir çêbû? Çi vir çêbû vê heftê de gerek el ber xwe Xwedê rûne berî here non û şerabê Yesû el Mesîh vexe gereke xwe fehs ke û lêborînê bixwaze Paşê were bixwe. Çimkî hev tişto bi rastî pir tiştekî hêca ye. Lê ez ez ji we dixwazim. Hûn lîvê tolî her di hefto her mehê neskin. Roj bi roj berî herê hindirî xwe di xewkê rûne. Hîro te çi kir? Ê te hezor tişt kir. Çend îşara sor te qedandi. Çend te xeber bi xelkê re gotê tu yekî xwe çekire pêş te bi mokîn. Ev bes bes şofêr ava. Eger jinik çi dikin mol em nizane. Seanek şikî hezor şor ver dikirin. Hindirek pok nebiye. Wa çi kir? Wa xero kir. Wa dirê xero kir. Filan kême ez kê herim wînim mektebê filan qiçik. Heva tiştî hine hûr enê dikim. Lê ê kûr kûr em herin êşeke ku mezin e. Kûr em herin êşeke ku pir mezin e bila em xwar nebin rûyê din. Yesû el-Mesîh dibêje rûyê ê tê tê de xelas ke û siba ji Yesû re bêle. Û siba ji Yesû re bêle. Pê mefkire. Pê mefkire hîro te gor Xwedê çi daxwaza Xwedê çêkir. Te bi xêr Yesû el-Mesîh dibêje çeker vê ayetê dibêje. Heger tu qurbanê biqedimînî û tu çiyê mezbeh mezbeh jî zaret e yanî mola Xwedê ye û li wir jî hat bîrê te kesekî ji birokekî ew qestî xwe birokek eno hemî kes tiştekî xwe li ser te heye bergî here cem birayê xwe li hev were û paşê were qurbanê xwe biqedimîne qurbanê xwe pê de Xwedê. Zanê qurban çi ye? Berî Yesû el-Mesîh here ser xaçê xûn bû. Xûn jerjê dikirin. Milletî me yê Îzdî, milletî me yê Îslam çerkê her tiştekî bû. Xelas min nêt kir egê berxekî jê re çi çi zembî vî berxî ye. Te şoş kirî. Te dinê xera kir. Te hezar û lanet tişt kirî. Te zembî vî berxî ye. Yo vî heywanî dikî jercêkî. Lê em kî xûn birjînin. Okê xûn birjînin. Bes te tişt nekir. Te faydek li ciyana xwe nekir. Okê? Lê qurban piştî Yesû el-Mesîh çû ser xaçê, bû qurban ji bona me kiya û qelenê gunê me da, hêdima hev qurbanan nema. Nema. Yesû el-Mesîh hîro kî ji we derekî dûr hatiye. Yanî ne li bonê rûniştî, dervî bonê pir dûr dûr hatî. Te çi zanî nefesê min midin em. Saet xweş Xwedê te pîroz ke. Kî? Te xwe rake, te xwe rake. Oh xwişka min. Ez yek birayê me dide. Dema tu marşê makinê xwe lê dixê û 100 kîlometre, 200 kîlometre ya bi trêna xwe rê didê tu wê sibê radibê û hev mala gizik hev dikeve manê derkeve warê xizmetê Heva qurban e. Tu werê manê bi birakekî xwe re, bi xwişkekî xwe re sebehê bibînê, sebehê de bikenê. Hezkirinekê pê dê. Bi erebî dibêjin la înî û la tamênî. Lê şikir ji Xwedê re li vir em hevdî dibînin û bi hev re jî nan dixwin û vedixin û pesnê Xwedê didin. Birayê min dike wextê bi min dê. Tim li destî xwe xe. Heva ji mara tolî Lê Yesû el-Mesîh ji me dixwaze. No, no, bir, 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 ez, ez dîn me vir. Yesû el-Mesîh ji me dixwaze em bîr nekin şoşî bidixwin. Em doxir herne cem wî kesî lêborûnê bixwazin berî em derkevin. Ez bawer im her yekî ji we van xwişkê me li vir her yekî li me ji we vê sibê rabû xwarinek xwe mal hûr kir, çê kir, lê geran, doxir kir, bi xwe re anî. Heva qurbanî ye. Heva qurbanî ye. Lê berî em bixwin wîna bîrê xwe te anî mala Xwedê. Yanî mezbeh Mala Xwedê ye. Cî Xwedê lê tê. Lê wir wir kom dibe. Kesek dijê qeherî. Ew hew ji we qeherî ne. Û nê vegerin mola we paşê. Hesabî xwe bikin. Heva gotina Xwedê ye. Lê bi rastî taliyê kî ji we kitab vêr heye? Ha? Kitab var heye? Yani bi Erebî dibên kitabê te bi Kurmancî dibên kitabê te pîroz, bi Erebî dibên kitabek el-muqeddes. Lê nago eger nago tiştekî ji wan ecer were bêjin. Telefonek el-muqeddes. Ê te dinê hiştî û telefon te deste de. Kitab ne deste de. Tişt nabe. Ji mora Efesos keke vegere. Bi rastî min ji bîr kir ji dawiyê de ez vê jî bi rûyê xwe dim. Efesos 4 26 Lê hûn çûna mol hûn konin 27 jî bixwînin. 27 jî yek, du, du, sê, sê, çar şor in. Dawiyê. Dawiyê. Dawiyê vê gotinê min kî komplet. Dibe çi? Mecalê mede iblîs Di ciyana de kar bike. Hev. Her tiştekî berî rû here ova çêke. Berî rû here ova berî herê hindirî xwe xewkê bi erebî dikin iad dabit masna ji xwe re çêke. Software. Wê royê te çi kir? Te çi çi rindbûn kir pesnê wê bide, te çi nerindbûn kir lêborînê jê re bixwaze. Di wê royê de û mecolê îblîs mede. Û her mirovekî zewicî li vir çênabe hêvar bibe til salonê xewkê jinê te hindir xewke. Qediya. La yaghib şems ala gayzukuma ebeden. Hûn bimînin bi xêr û xweşî. Spas ji we gerim. Bila hev çavko ji rihê pîroz re be. Û ez namayê min ji we re heye. Ez yanî hêviya min ji we ye. Ve gotinê min we ji xwe re stond û bi xwe re bibine mal. Lê niha ez nikan ez bîme wekî wer xweşka min dike were dermê okey. Niha jî em li gor nêmêkin. Manê em dawiyê vê xizmetê biskînin û ez hîro kesir xibis heye. A hîro jî em çê dibûn pesnê Xwedê jî em kê bidin non û şerabê Yesû el-Mesîh em kê bixwin. Wekî Xwişk birayê me wekî birayê qeşî me ya Rabbî gotê em em bifikirin berî em têne dixwin ya em vedixin vê xwarinê. Lê berî yo bi min re ji kerema xwe re çavê xwe bigirin em têkevin parçeyê Xwedê hizûrê Xwedê û em berzînê bi hev re bidin bi hev re nimêkin. Bavê min ê hêja, Xwedayê min ê ê pîroz. Afrandarê ciyana ê hêja. Di vê ciyanê de em derbas dibin êşek e, qehr e, kîn e, nerindî ye, pîsbûn e. Lê Xwedayê min ê Îsayê Mesîh, dema em hatine ba te, hew êşeka, hew nerindiya, hew bara li ser milê me ket. Lê hîro em boş bûn, em çavê xwe berve ezmên bidin, em bi te bifikirin. Bi mezinayiyê te bifikirin. Bi nêrînê te di ciyana me de bifikirin. Em zanibin daxwaza te yî hêca di ciyana me çi ye. Xwedayê min î hêca. Te bi razebûnê te tu çiyê ser xaçê. Kesekî te îcbar nekirê. Lê biryar ê te bû. Te got. Çênabe mirovî wergo jî herin cehenimê. Ê ez dixwazim bi me re herin parçaya Xwedê çimkî ez kê herime wir ji we re mal û heyatek ciyanek ecer li ezmên çêkim. Bi navê te hêcayî Mesîh. Hêcayî Mesîh, tu hêcayî. Ez hêvî me ya Xudan, hîro her kesekî me, heger birakekî xwe, xwişkekî xwe jê qeheriye, hîro here bo wî vê re bêje, Yesûa el-Mesîh ji te hez dike, werga ez hîn kirim, min dişîne li bo te, Heger şaştî ji te de ye lê dîsa lêborînê ji me bixwaze. Dîsa lêborînê ez ji te dixwazim. Çimkî yê Xwedayê min î. Ez hîn kirim, ez bi nerindiyê ez te nefikirim. Ez bi xweşiyê bi te bifikirim, bi şabûnê bi te bifikirim, bi aştiyê bi te bifikirim, bi nêrînek baş bi te bifikirim. Mal û mewal min naben cinetê. Lê rehetî canî min, fikrî min, aştiyê rihî min hewnayê min bibine cinetê û baweriyê min bi Yesûa el-Mesîh ê çû ser xaçê qelenê gunê min da. Lê ez nikanim herim heger kesekî birakekî min, xwişkekî min ji min dêşe û ji min qeheriye, min wergo jî hîştiye. Bi navê te Yesûa el-Mesîh. Tu dermanê her dile yî. Çimkî te got, Werin ba min, hemî wastiyan û bargiran, ez ê we rehet bikim. Wekû wir rehet bûn, hûn ji barê xwe azad bûn, wergo jî herin cem xwişk birayê xwe. Wana jî mizgînî pêdinê û vê re bêjin, Yesû el-Mesîh ji we hez dike, lê berî tu zanibî xêr Yesû Mesîh ji te hez dike, lê lêborînê ji te dixwazin. Pîroz e gotina Xwedayê Mesîh di vê xizmetê de. Pîroz e gotina Xwedayê Îsayê Mesîh di ciyana we de. Hûn her dem heta bi hetê di ciyana Yesû Mesîh de mezin bibin û hîn bibin, perwerde bibin bi daxwaza Bavê min yê ezmana, bi nav û bav, law, Ruhê Pîroz ez nimê dikim Xwedayê me yê tek. Emîn. Qeşa em kê ew bigirin? Okey. Bavê me ye li ezmanan navê te pîroz be. Padşayê te bila were, bila daxwaziya te bê. Wek li ezman bila li ser rûyê erdê cibêje. Nanê me ye rojana, roj bi roj bide me. Gunehê me ye biborîne, wek ku em jî biborîne. Gunehê me ye Biborîne wek ku em jî biborîne. Tu me nebe ceribandinê, lê me ji xirab xelas bike. Tu me nebe ceribandinê, lê me ji xirab xelas bike. Çimkî padşahî.